Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Mosko Kamîz Şeddadî çû Astana ji bo ku konferansê bişopîne ji Astana li gel min e. Kamîz bi xêr hatî çi zanyariyên nû di derbarê Astana de li cem te hene te civînên berê yên Astana jî şopandin. Behsa çi tê kirin Kamîz? Belê êvar baş. Dil bixwîn. Civîn dest pê kiriye yanê do 22yemîn hevdîtinên Astaneyê birêve diçin. Wekî te jî anî ziman dewletên garantor êdî şandeyên xwe şandine her wiha şande dewlete Sûriyê, hikûmeta Sûriyê ku bi serokatiya Eymen Raad û opozisyon jî bi serokatiyê Ehmed Toma amade ne. Nûnerên Urdun û Iraqê jî amade ne wekî çavdêr her wiha nûnerên Neteweyên Yekbûyî, Komîseriya Bilind a yê Koçberên dîsa yê Neteweyên Yekgirtî û Xaçesor jî amade ne. Ewa hemû zanyariyên ku ji aliyê Wezareta Derve yê Qazaxistanê hatiye ragihandin şandeya Tirkiyê Lavrentiev serokatiyê dike, Mustafa Yardakul ya cîgirê serokê cîgirê wezîrê derveyê Tirkiyê serokatiyê şanda Tirkiyê dike û Esker Hecî yê cîgirê wezîrê karê derveyê Îranê jî serokatiya şanda Îranê dike. Belê civîn dest pê kiriye, civînên ne giştiye, civînên du alî û sê alî, belam me tu kesî nedîtiye ji ber ku hemû civîn îro bi tevayî li pişt deriyên girtî bi rê ve çû û dibe ku heta niha jî berdewam e, em nizanin kê bi kê re hevdîtin kiriye ji ber ku her yek, her şandekî li otelekê bi cîh bûne û li gorî xwe eyar dikin kê li kê derê kom dibe. Tenê daxuyaniyê Lavrentiev gihîşt destê me ku Van gotinan ku herê sereke bi pêş ketiye, Lavrentiev dibêje girîngiya vê civînê ev e ku di wê serdemê de ye ku aloziya li Rojhilata Navîn gihîştiye asta herê bilind, em pêwîst e her tiştî bikin ku nehêlin ev şer derbazê axa Sûriyeyê bibe. Lavrentiev got ku em weke Rûsya amade ne ku pêşiyê vê yekê bigirin, her wiha Aloziyeke di navbeynê Îran û Îsraîlê de jî heye, weke em dizanin ew ê gotinên Lavrentiyê ve ku her du welat mûşekbarana li hev dikirin, alozî îhtimal heye ku hêjta bilind bibe, pêwîst e em nehêlin ku ev her du akterên sereke yên Rojhilata Navîn têkevin nav şerekî de lê careke din Lavrentiyê da ku girîngiyê me yê sereke Rewşa Sûriyê ye pêwîst e. Yanî di vê serdemê de em nehêlin ku Sûriye têkeve nava vî şerê ku her diçe aloztir dibe. Belê yanî îro bi giştî tenê rojevê de ev daxuyaniyê Lavrentiyê wekî te jî got sibê dîsa danûstan de berdewam bibe heta ku civîna giştî bi beşdarî hemû şandeyan kom bibe dest pê bike û encamnameyê civînê were ragihandin û piştre jê dê preskonferansa şandeyan bi rê ve biçe ku bi giştî ewa ku çend sal em teqîb dikin pêşî Lavrentiev preskonferansa dide piştre nûnerê Sûriye û nûnerê opozisyonê û îhtimal heye ku nûnerê Îranê jê derkeve pêşiyê çapemeniyê belam tu cara nûnertiyê Tirkiyeyê dernakevin pêş çapemeniyê. Em li bendê bin hem heta ku sibê çi zanyarî hebin û encamnameyê de çi hebe li gorî wê careke din em temaşevanên Rûdawê agahdar bikin Dilbixwîn. Gelekî spas Kamîz mala te ava dest xweş ez dimeyzînim li wir edî serma gihîştiye lûtkeya xwe weke lûtkeya Astana li wê derê. Gelekî sar e. Li vir jî kamêz doh tav bû, baran bû, yanî zivistaneke rast cem e dest pê kir ha doh. Balkêş e ber. Gelekî spas Kamîz Şeddadî. Te xwe de xweş e. Ha, yanî ez tê bîra min ez 94an de hatime Mosko dîsa 1994an dîsa meha yanzdan bû ez heta ku vegeriyame Almanya ez cemidîm hesab bike ji xwe re. Gelekî spas Kamîz Şeddadî ji Astana.